Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevanim, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, Qanûn û nîzam anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gane sûretê Alî Îmran ayet 189. Ka Rabbê alemê çi emir û ferman li me dike, em guhê xwe bidin de. Bismillahirrahmanirrahim. Welillahi mulku semawati vel ardî. Welîllahî ji Allah tenê re ya, ne ji ti kesî dî re ya. Milkê asîmana û milkê erdê. Heft tebeqe asîman û heft tebeqê erdê milkiyeta wana ji Allah tenê re ye, ne ji ti kesî dî re ya. Yanî bê çawa Allah hakimiyetê û hukm li azmana dike, eynî wilo hakimiyetê li erdê jî dike. Yanî li ser erda xwe bi qanûn û nîzam û kîtab û şerîeta ku şiyandî hukm dike. Qebûl nake ku li ser erda wî hinek însan rabin ku bê wela em qanûnê Allah Teala vê şerîetê vê qanûnê Quran û sunnetê wela em qebûl nakin em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin bila hakimiyet ji millet re bê bila laîqliq bê bila demokrasî bê bila komunîzm bê bila sosyalîzm bê bila êzîdî bê mecûsî bê fillatî bê yehûdîtî bê qet'iyen we qet'iyen Allah qebûl nake. Mulkê erd û asîmana ji Allah re ya ne ji ti kesî dî re ya. Naxwe kesê ku bê bila Allah eleqa xwe bi me newênê got bê laîqliq tê ilmanî ilmanî laîqliq mane wê çi ya dibê bila dîn eleqa xwe bi jiyana me ya dinyayê Îşê kar û dewletê bila newênê. Dîn yanî qanûna Allah Teala yanî Îslam yanî Allah bila eleqa xwe me newênê. Ê naxwe weke ku tu mulkiyeta erdê tu ji Allah distênê tu dikê destê xwe de. Tê ku deverek mulkê te bê di wir de tu çi bikê esil tu bî kes nikarê eleqa xwe pê bênê. Ku ne mulkê te bê tu nikarî mudaxele bikê. Ne wilo? Êdî dibê bila Allah qanûna çênekê, dibê em hakimiyeta Allah qebûl nakin, dibê em ê hakimiyetê ji xwe re bikin. Ê nexwe tu mulkiyeta erdê tu ji Allah distênî. Wallahu ala kulli şeyin qedîr. Allah hêz û qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Yanî bi seda Ev ayet û yê weke vê Allah Teala di Quranê de dubare dike ji me re dibêje, Da em zanibin ku milkiyeta asîmana ya Allah a, divê ku naxwe li ser yanî ya asîmana û erdê ji Allah re ya, divê ku ti kes li ser erda Allah Teala hakimiyetê ji xwe re îdîa neke. Kesê ku hakimiyetê ji xwe re îdîa bike, hakimiyetê ji Allah bistêne ew dibe kafir. Ew dibe muşrik. Wilo zanibin. Inne fî xelqis semawatî wel ardî Muheqeq di çêkirina heft tebeqa asîman û di çêkirina erdê de. Ve îxtîlafil leylî wen neharî û di guherandina şevê û royê de. Yanî gah dibê şev, gah dibê bi ro. Dirêj dibin, ro kin dibê. Gah rok dirêj dibin îdî şev kin dibê. A. Di vê guherandina şev û rojê de, guhertina şevê û royê de. Û di vê çêkirina asîmana û erdê de li ayatin li ulil elbab gelek ayet nîşan hene ji xweyî aqla re, ji xwedî hişa re ayet û nîşan hene li ser yekîtiya Allah, li ser wehdaniyet û tewhîd û qudret û azameta Allah Teala nîşan hene. Ulil elbab ji xweyî aqla re ayet hene. Êdî ulil elbab kî nin? Xweyî aqil kî nin aqilmend? Ellezîne ew ê ku yezkurûnellaha ew ê ku zikrê Allah Teala dikin qiyamen we qu'ûden şipiya û rûniştî we ala cinûbihim û li ser tihêlê xwe û li ser taniştê xwe li ser kêlekê xwe zikrê Allah Teala dikin. Allah têne bîra xwe. Şipiya, rûniştî û li ser tihêle yanî gêrkirî. Û we yetefekkerûne fî xelqis semawatî wel ardî û di çêkirina asîmana heft tebeqe asîman û di çêkirina heft tebeqe erdê de tefekkur dikin. Divê Rabbena ey Rabbê me ma xeleqte haza batilen ya Rabbî te ev tiştê henê te pûç û beredayî te nexuliqandiye. Subhaneke ya Rabbî pak û paqijî ji te re bê, tî pak û paqijî ji her eyb û kêmayî û nuqsaniyê ku kafir nisbetî te dikin. Feqîna ezaben nar naxwe ya Rabbî me ji ezabê agir me biparêze, me muhafaza bike. Ha aqilmend ev in ha. Aqilmend, hişmend, xweyî aqil kîn in ku tefekur bikin, Allah bêne bîra xwe. Şipiya û rûniştî gêrkirî û di xulqiyeta ard û asîmane de tefekur dikin û dibê ya Rabbî te va tişta te pûç û beredayî te çê nekiriya, te ne bê xaye û bê meqsed te xuliqandiya. Ya Rabbî me ji ezabê agir muhafaza bike. Rabbena ey Rabbê me inneke muheqeq tu men tudxîlin nara kesê ku tu wî têxê agirê cehennemê de feqed exzeytehu muheqeq te wî rezîl û riswa kiriya. Wa ma lizzalimîne min ensar û ji zalima re ji kafira re ti alîkarvan nînin. Ji zalima re yanî ji kafira re ti alîkarvanek jî tune ya. Rabbena ey Rabbê me innena semî'na munadiyen muheqeq me hesa yekî ku gazî dike me kir yunadî lil îmanî Me hesa yekî kir ku dawa însana dike bal îman û baweriya bi Allah Teala ve. Ku kiya? Ku Muhammed a. Ku Quran a. Muhammed dawa însaniyetê mirova dike dibê werin îmanê bi Allah Teala bênin, îmanê bi pêxembertiya min bênin, îmanê bi Quranê bênin. Me hesa wî kir ku gazî dike dibê çi dibê en amînû bî rabbîkum îmanê bi Rabbê xwe bênin. Ya Rabbî me hesa wî kir fe amenna û me jî me bi dest xwe re me îman anî. Naxwe yek ji aqilmenda ev in ku ê ku ji wî yê ku dawa wa dike bal îmanê ve cewaba wî bidin ku bê îman Me îman anî. Naxwe ê got cewaba wî pêxemberî nedê. Îman neanîbê ew ne ji aqilmenda ya, ewî bêaqil û cahil û nezan û ehmeq a. Ev e weke dewaran a, weke heywanan a, ji heywana jî xirabtir in. Riya xwe bêhtir winda kirina. Rabbena ey Rabbê me fexfir lena zunûbena Zenbê me, gunehê me ji me re bixefirêne we keffir enne seyyiatîna û ya Rabbî gunehê me ser me deyna yanî barê me yî guneha efû bike yanî ceza nediyê de we teweffena ma'el ebrar û ya Rabbî me bi însanê qenc re yanî bi pêxembera re bi saliha re ya Rabbî me me bimirêne. Rabbena ey Rabbê ma we atîna bide ma ma we'edtena tişta ku te ji me re soz daya, te ji me re ehd û peyman daya ela rusulîke li ser zimanê Resûlê xwe. Ew tiştê ku te li ser zimanê hemû Resûla te ji me re soz daya, ya Rabbî wê soza xwe, ya Rabbî. Bide me bêne cih. Got çi ya? Ew tiştê got soz daye, mesela gotiye ez ê we efû bikim, ez ê we bikime cennetê de. Ew rehma gote gotiye ez ê li we bikim. Ya Rebî wê rehmê bide me û wela tuxzîne yewmel qiyametî û ya Rebî roja qiyametê me rezîl û riswa neka înneke la tuxlîful mîad. Ehda xwe, peymana xwe, soza xwe bi saxkirinê got tu ez ê miriya sax kim û te gotiye ez ê cezayê we bidime we, tu soza xwe muxalefet nakî. Naxwe aqilmenda, bawermenda ev dua kir. Îdî festecaba lehum rabbuhum, Rabbê wan cewaba wa da, qebûl kir yanî cewaba duaya wa da. Got ennî la uzî'u, Allah Teala got ez winda nakim. Emele amîlin minkum, emelê yekî ji we ku emel kirî ez emelê wî winda nakim, ez naşewtênim. Min zekerin ew unsa, çi ji nêr bê çi ji mê bê, yanî nêr bê mê bê ez emelê wana ez îptal nakim, ez emelê wana ez winda nakim. Ba'dukum min ba'din, hin ji we ji hinan a. Yanî hinek ji we, yanî hûn jev in. Yanî nêr û mê ji hev in. Allah Teala wa jev çêkiriye. Naxwe fellezîne hacerû ew ê ku hîcret kirine. Fellezîne hacerû, ew ê ku ji Mekkê hicretî Medînê kirine, we uxrîcû min diyarihim û ji welatê xwe hatine derxistin, tê va kafira, muşrikê Mekkeyê, Pêxember aleyhîsselatu weselam û eshabî ji welatê wan ji Mekkeyê derxistin. We ûzû fî sebîlî û ew ê ku di riya min de eziyet û îşkence û tadayî li wan hatiye kirin, di riya dînê min de, û we qatelû û bi kafira re herb kiribin û we qutîlû û hatibine kuştin ha vanê wilo li ukeffîrenne enhum seyîatîhim ez ê wa gunehê wa efû bikim we le udxîlennehum wellahî ez ê muheqeq wa têxime cennatin baxçene wilo got tecrî min tehtîhel enhar got binê wa re çem û robar diherikin. Sewaben min indillahî, ev sewabeke mokafateke ji cem Allah Teala ye. Sewaben min indillahî, wallahu indehu husnus sewab, sewaba herî xweşik, mokafat û xelata herî xweşik û spehî li cem Allah Teala ye. Baxçe ne wilo, got tecrî min tehtî enhar, got çem û robar di bin wan re diherikin. Ev sewabeke ji cem Allah Teala ye û sewaba herî xweşik û spehî li cem Allah Teala ye. Êdî Allah Teala dibêya Muhammed la yegurrenneka bila te nexapênê Teqellubellezîne keferû fil bîladî, ev çûndin û hatina vanê kafir li welat û bajara ku diçin û tên, wilo digerin, li keyfa xwe dimêjênin û dixwin û divexwin, wa bitirin bi ser xwe ve çûyîne û tiştek nayê serê wa, ji wî bajarî, ji wî welatî çine wê û gele gezmaxê, wê ha ne wê dirê, wê ha ne dera dî, wê bigerin, wê filan kin û bitiriya bikin û bêemriya me bikin û heramiya bikin. Ya Muhammed! Evê ku eva ku kafir li bajara li welata digerin û diçin û tên bila ev te nexapênê. Yanî bê wela ticareta xwe dikin û filan wî dî va tiştek nayê serê wa û xebatê û filanê dikin. Tê Misliman e ku em dimêzênin kafir neyarê me ne, a di xweşiyê de ne û em e di tabê û îşkencê de ne. Ji berê de Misliman her tim însanên ku xwe bi dînê Allah Teala bigirê ew di zehmetiya de ye, di nexweşiya de ye, di îşkenca de ye, di zehmetiya de ye. Lê însanê kafir her tim di xweşiya dinyayê de ye. Yanî wilo zengîn û tîcareta wî xwarin û vexwarin û keyf û zewq û ya bi heramî jê re Dinya raxistiye li ber lingê wî ha. Lê Misliman her tim tabê û îşkencê û zehmetiyê dibînin. Êdî Allah Teala got ya Muhammed got eva ku kafir diçin û tên ticaretê dikin û xebatê dikin û keyfa xwe dimêzênin li bajara diçin û tên bila te nexapênê. Meta'un qelîlun dibê ev keyf û zewqeke hindika ji wan re li dinyayê. Summa pişt ra yanî piştî vê dinyayê ra ma'wahum cehennemu cihê wa cehenneme ya. Erê niha kafir çend rojê dinyayê li keyfa xwe û zewqa xwe dimêzeynin a di xweşiyê de ne û di rehetiyê de ne. Qey bila 60 sal bê 70 salî li dinyayê bimênê ew kafir bila 100 salî bimênê. Taliya taliya wê kafir wê bimirin. 60 70 salê xwe 80 salê xwe 100 salê xwe wê keyf û zewq û heramiyê dinyayê de wê derbas bikin lê Allah Teala dibê êdî pişt re cihê wana cihê va kafira cehenneme ya we bîsel mîhad ew der devereke pîs e mîhad ew der doşekeke pîs e ji wan e. Lê lakinillezîne teqew rabbehum lê belê ew ê ku teqwayiya Rebbê xwe kirina. Yanî teqwayî çi bû? Tiştê ku Allah Teala gotî bike bike, ê ku gotî neke neke. Ha vanê wilo lehum cennatun ji wan re bax û bexçene wilo hene ku tecrî min tehtîhel enhar di binê wan re çem û robar diherikin û xalidîne fîha heta hetayê wê tê de bin. Çem diherikin, çemê hingivî, çemê şîr, çemê araqê, çemê avê wê diherikin. Nuzûlen ev haziriyek û amadekariyek û îkramek e min îndillahî ji cem Allah Teala. Yanî Allah Teala dibê ev hazirî û îkrama ku min ji wan re kirî, hazir kiriya. Wa ma indallahi êdî tiştê li cem Allah Teala xeyrun çêtir e ji vê xweşiya ku kafir di dinyayê de a tê de ne. Ev çêtir e lil ebrar ji însanê qenc re. Ê qenc yanî ku îman anîbê û teqwayî kiribê. Êdî gelî mislimana. Yanî hûn bi dînê xwe ve girêdayî bin, îmanê bênin, teqwaya Rebbê xwe bikin. Erê çend rojê dinyayê belkî bi zehmetî, bi nexweşî, bi feqîrî, belengazî derbas bibê, lê Allah Teala dibê ji wan re bax û bexçe ne wilo hene ku di binê wan re çem diherikin. Hûn ê heta hetayê tê de bin. Ev îkramek û haziriyek e ku Allah Teala ji we re hazir kiriye. Ha. Ve inne min ehlil kîtabî Muheqeq hinek ji ehlul kîtaba hene, hinek ji va fillah û yehûdiya lemen yu'minu billahî ku îmanê bi Allah Teala tênin. Mesela weke Abdullahê Abdullahê kurê Selam û hevalê xwe û Necaşî. Abdullahê kurê Selam û hevalê xwe ew ji Yehûdiya bûn û Necaşî ew jî ji Fillaha bû, mezinê Hebeşîstanê. Hinek ji Ehlulkîtaba îmanê bi Allah Teala tênin. Yanî pêxembertiya Muhammed qebûl kirin, îman bi Quranê anîn, êna xwe îmana wa bi Allah Teala heye. Lê ev fille û Yehûdiyê ku pêxembertiya Muhammed aleyhîsselatu weselam qebûl nekiribin, îmana wa bi Allah tune ye. Lewra ku îmana wa bi Allah Teala hebana, divê ku na xwe pêxemberî wî dawiyê jî Muhammed qebûl bikin. Wateyê ku tu gotina Allah Teala tu qebûl nekê, Gotineke wî ye tenê te red bike, înkar bike, naxwe îmana te bi Allah tune tu bûyî kafir. Êdî îmanê bi Allah tênin, wema unzîle îleykum, îmanê tênin bi wê kîtaba Qur'ana ku ji we re hatî şiyandin. Wema unzîle îleyhim û ew kîtaba ku berê ji wan re hatiya, yanî Tewrat û Încîl. Îmanê bi wê jî tênin. Şertek şertê îmanê divê ku baweriya me bi hemû kîtaba, bi hemû pêxembera hebe. Û xaşiîne lillahî û ji Allah re xwe tewênin a bitirsin. Û la yeşterûne bi ayatillahî semenen qelîlen û di bedêla ayetê firotina ayetê Allah Teala de pereyekî hindik ji xwe re bi dest naxin. Te dît hinek alimê van Yehûdiya filaha Allah Teala ku avana ayetê Allah Teala difroşin û diveşêrin diveşêrin û difroşin di bedêla hinek perê dinyayê ê hindik de dibê deqene ew menfîeta dunyewî ji destê me neçê wan ayetê Allah Teala ê di Tewrat û Încîlê de wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam teva diveşêrin. Êdî dibê amane wilo nakin, bê hinek ji ehlul kîtaba ayetê Allah Teala nafroşin bi pereyekî hindikê dinyayê. Haulaike vanê wilo lehum ecruhum ucreta wan a, xelata wan a li heye ji wan a, inda rabbihim li cem Rabbê wan a, xelata wa li cem Rabbê wa ye. Ve innallahe serî'ul hîsab. Muheqeq Allah Teala hîsabê wî bilez a. Yanî wê roja qiyametê wê hesab bi mexlûqê xwe re bibînê wilo bilez zû. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna. Isbîrû sebir bikin. Li ser îbadet sebir bikin, li ser musîbeta sebir bikin, li ji bo nekirina guneha sebir bikin. Mesela sê texlîtê sebrê hene. Sebra li ser zehmetiya îbadet, sebra li ser eziyeta musîbeta û sebra li ser nekirina guneha. Sebir bikin. Û wesabîrû û li hember kafira jî sebir bikin. Yanî gava berê we û kafira di herbê de kete hev, baz nedin, li hember wa sebr û semaxê bidine nîşandan. Werabîtû û ji cîhadê re rabine ji piya. Û wettequllah û teqwayiya Allah Teala bikin di hemû tiştî de, di hemû îş û karê xwe de teqwayiya Allah Teala bikin, leallekum tuflîhûn, muheqeq hûn ê kar û qezencê bikin, hûn ê cennetê bi dest bêxin û hûn ê ji agirê cehennemê hûn ê xilas bibin. Naxwe formûla qezenckirin û û bidestxistina cennetê û dûrketina ji cehennemê formûla wê çi ya? Ev a. Mezid bê ya eyyuhellezîne amenû. Dibê ey wanê ku îman anîne. Mezid bê ewil îman. Naxwe ku îman nanîbê çêna dibê ku îman anîbê. Û sebir kirbê li ser îbadetê Allah Teala, sebir kirbê li ser musîbeta û sebir kirbê ji bo nekirina guneha û li hember kafira. Di meydana herbê de sebir kiribê û li ser cîhadê sekinî bê, ji bo yê hakimiyeta dînê Allah Teala cîhad û xebat û berxwedan kiribê û teqwayîya Allah Teala kiribê. Teqwa çi ya? Tişta ku Allah Teala gotî bike bike û tiştê ku gotî neke neke. Ha evanê wilo wê cennetê bi dest bixin. Evanê wilo wê ji agirê cehennemê werne biparastin. Êdî Allah Teala me Bigerênê ji vî sinifî înşallah ji vayê muflih vanê ku sebir dikin ehlê îmanê ku sebir dikin û li hember kafira sebrê dikin û cîhadê dikin û teqwayê Allah Teala dikin. Allah Teala me bigerênê ji hemû Amîn. Elhamdulillah suretê Alî Îmran jî li vê dirê bi dawî bû. Pazdehê heyva Sibatê ji sala 2022 a roja sêşemê li gundê Xelîla beriya mexrebê bi hindikî ev dersa ha xilas bû. Hemd ji Allah Teala re bê. Bimên di xêr û xweşî de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Belê gelê temaşevana. Ya gon behsa kafira dikin zora hineka çi? Ê Allah Teala di Qur'anê de her tim behsa kafira dikin. Yani yê ku neyarê Allah Teala bê ma behsa neyarê xwe bila neke ana neyarekî we hebe tu behsa neyarê xwe daîm nakî. Ê Her kes wê behsa neyarê xwe bike. Neyarê te hebe te her tim behsa neyarê xwe nakî. Tu dewletek bê û tu li ber wê dewletê rabê. Dewlet te teror îlan nake. Tu wî kesî tu teror îlan nakî. Ê tê daîm behsa terorê xwe nekî. Belê. Ê Allah Teala jî dibê kafir neyarê min in. Kîtaba min, şerîata min, qanûna min qebûl nakin. Ê her tim behsa wa dike dibê agirê cehenemê heye wa tehdîd dike û dibê ku qanûna min, kîtaba min qebûl kiribê ji min re teslîm bûbê jî mizgîniya cenetê dê wa. Ê eva her kes wilo ye, hemû dewlet wilo ne. Erê. Kava zilamê dewletê mêzênin hemû dewletê dinyayê. Her dewletekê ew jî serok û mezinê wan însanê weke me ne qanûn çêkirine ya nîzam çêkirin. Her yekî ji xwe re qanûnek çêkiriye. Yaw ez însan im tu jî însan î. Ez ne mecbûr im qanûnê te qebûl bikim. Kê ez xuliqandime, kê erd û asîman çêkiriya, av daye min, taam daye min, nîmet dane min, heq e ku ez qanûnê wî qebûl bikim. Rebbê min bê kî ya, dibê ku ez qanûnê wî qebûl bikim. Tu jî însanekî weke min ya ne mecbûr im qanûnê te qebûl bikim. Wextê ku ez qanûnê te qebûl nakim, tu çima min teror îlan dikê, tu min dikujê, tu min ceza dikê? Wa serokê mezinê dewletê dinyayê hemû ne wilo dikin. Wê wa teror îlan bikin û wê her tim hema ku hatine pêşiya qemerayê ba televîzyonê û her ştegalî û di her mitîngê xwe de û di her civatê xwe de û di her toplantiyê xwe de û di her programê xwe yê televîzyonê de her tim behsa terora dikin. Ne wilo? Bahsa herban bware, mucadele bware, cezayê bware. Yaw Allah Teala jî di vê Quranê de di kîtaba xwe de ji zemanê bavê me Adem ve û heta Muhammed aleyhîsselatu weselam ji însana re pêxember û kîtab şiyandina. Hineka însana ew kîtab, ew pêxember îman û bawerî pê anîne, qebûl kirine, ew bûne bawermend. Hineka ew kîtab û ew pêxember qebûl nekirine. Neyartî barekirina û bûne kafir. Allah Teala dibê min we xuliqandiye. Hinek ji we mu'min in, yanî îman û baweriyê bi min û pêxember û kîtab û şerîeta min tênin, hinek ji we jî hûn kafir in, yanî kîtaba min qebûl nakin. Mana kafir yanî qebûl nake, red dike, înkar dike. Ê helbet însanê ku Îman û bawerî û teslîmiyet ji Allah û kîtaba wî re, pêxemberê wî re kiribê û yê ku teslîmiyet ji Allah Teala û kîtaba wî re nekiribê helbet nabine weke hev. Mana di dewletê dinyayê de jî însanekî ku ji wê dewletê re î baş bê, ji dewletê rê teslîm bê û şert û şirûtê wê dewletê anîbine cih û yek heye neaniye cih, wê dewlet qedrwa xwe, meaşê xwe wê bidê kê? Ez qanûna dewletê qebûl nakim. Tiştê ku dewlet dibêje ji bo memûrtiyê, ji bo qedrwê, ji bo rutbe û meqama di min de nînin. Welew hebin jî dîplomê min hezar dîplomê min jî hebin lê wextê ku ez wê dewletê qebûl nekim. Dewlet wê qedrwa xwe meaşê xwe wê bidê min piçik meaş e piçik qedrwe nadê min. Nadê no no. Lê yekî dî heya Ji dewletê re yê qenc a, dewlet wî çi dike, rutbet dîde, meqam dîde, qedr wê dîde, meaş dîde. Ya Allah Teala jî ji xwe ev heq heqê Allah Teala ye. Dibê min pêxemberek şiyandiye û kîtabek, qanûnek pê re şiyandiye. Pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam kîtaba dawiyê, şerîeta dawiyê Quran wî şiyandiye. Kesê ku vê anayasayê, vê Quranê, vê kîtabê, vê şerîetê qebûl bike, jê re teslîm bê, Dibê li dinyayê jî û li axiretê jî ez ê mukafatê bidimê de û li cennetê ji xwe roja qiyametê cennet jê re heye û kesê ku vê kîtaba min qebûl neke dibê jê re cehennem heye. Ev e yanî ev tiştekî tebîî ye yanî divê ku vî tiştî yanî we xerîb newê. Yani divê ku vî tiştî hûn zanibin. Dibê na wele kafir jî wê çine cennetê. Ya kafirê çilo çine cennetê? Ê de naxwe. Tu neyarê dewletê de bila dewlet te jî bike qedro de heydî. Ya dewlet dewlet e piçek qedroa xwe nadê te. Piçek qedro ha. Lê dîsa Allah Teala camêre li vê dinyayê rehmê li neyarê xwe jî dike. Yanî kafir jî bê Allah Teala ev rehma ha ev nimet ev av daye wa. Çav û dest û ling û taam û fêkî û xwarin û baran û roj û heyv û stêrik meze xizmetê ji kafira re jî dike. Di vê dinyayê de Allah Rehman e. Yanî rehma xwe li hemû kesî dike. Li însana dike, li heywana dike, li mislimana dike, li kafira dike, li cinna dike, li şeytana dike, li melaîketa dike. Nimetê wî, qenciyê wî, rehma wî li hemû kesî heye. Lê belê Allah Rehîm e. Yanî roja qiyametê ew ê rehma xwe li bawermenda tenê bike û xezeba xwe wê li kafira bike. Roja qiyametê rehm li kafira nîne. Haydî kafirekî ku li vê dinyayê her çiqa kîtaba wî qebûl nekiriye, pêxemberê wî qebûl nekiriye, neyartî bi dînê wî re kiriye û ziman dirêjayî û heqaret û henek û tinazê xwe bi dînê Allah Teala kiriye. Lê belê digel vê hinek xizmetek û alîkarîkek û qencîkek li însanek kiribê. Gelo ev qenciya wî wê çilo bê? Roja qiyametê feydê jê nabînê. Ev qenciya wî dişewitê lê di dinyayê de di dinyayê de Allah Teala heqê qenciya wî diyê de. Yani emrê wî dirêj dike, rizqê wî ferehtir dike, ji gelek nexweşiya wî şîfa dike. Xwe Teala mukafata wî li vê dinyayê dî de. Lê roja qiyametê li axiretê ti tişt jê re nîne. Emelê wa dişewitê. Allah Teala bi hezar cara di vê ayetê de. Di ayetê Quranê de vî tiştî ji me re dibêje. Van hevalê ku diyarî şandin ew dê mana va va Xwedê ji we razî bê. Çardeyê Sibatê Şevê dî çardeyê Sibatê bû navê wê danîbûne bi tirkî digot Sevgilîler Gunî. Ereb digot Îdul Hubbî Eyda Hejêkirinê. Kurmanca jî got Roja Evîndara. Ne wilo ya. Ew roj roja zinayê bû. Roja ku zina tê de hatiye meşrûkirin yanî hatiye normaldîtin û serbestkirin. Ev roj roja ku kafira gotî bila ev roj roja halo bê. Di îslamê de sevgilîtî nîne. Yanî hejêkirin ancak bi nîkah bê bi helalî bê di navbera jin û mêr de. Xilas. Ava ku ne bi nîkahê bê ne bi jin û di navbera jin û mêra de bê, bê nîkah kurik û keçikek û zilam û ku pîrek bê em ê bi hev re sevgilîtiyê bikin ew ne sevgilî ya ew zina ye zina. Heram a. Wekî dî welew jin û mêr jî bin di vê rojê de çênabe ku hediye û diyariya ji hev re bikin. Roja ku kafira gotiye ev roj ev a, çênabe ku em wê rojê pîroz bikin. Her wextê salê bila mêrik ji jina xwe re qenc bê û hediya bikirê. Her wextê salê her roj bila jinik ji mêrê xwe re qenc bê û hediya ji mêrê xwe re bila diyarî bikê. Dibê roja dayika, roja bava, roja nizanim çi. Îslamê roj ne wilo negotina. Kafira ev roj kiriya. Ev jî pîlaneke wa ye ji her alî ve pîlana. Da di wê rojê de tîcareta xwe bikin. Na wilo malê xwe difiroşê. Erê erê. Hineka qemera ji min re şandiye li qusûrê nemêzine heyra. Zafê însana heyra min qemera serê ewil ji wa re şiyand min qebûl kir. Qemera dişiyandin min qebûl kir. Xeber me berê fehş û çepal û pîs digotin. Aydî ez nema wa têm nego hineke gola zanibim ez ji wa ewle bim ku însanê ewaretî nakin. Ew ji qencî hatibin şeytanîn dora wa tune bê. Ez ê wa bê naxwe wekî dî ez nayênim. Ya vêga mevlûda Pêxember aleyhissalatu vesselam got Misliman yanî keyfekê şahiyekê bike bîranînekê bike yanî keyf û şahîka di wê rojê de heyata wî jiyana wî exlaqê wî hedîsê wî bêjin yanî ti zirara wê tune ye. Ne gune lê divê ku aşirî neçe yanî ev tiştê yanî aşirî ku pêxember zeydê heddê wî pesnê wî werê dain na. Divê ku her tiştekî di rutba wî de dereca wî de mo pesnê wî bidê. Tiştekî ji dereca wî zêdetir divê ku pesnê wî nedê. Erê. Min got ma ez ê çî dî bêjim? Heyra mesela şîr çi ye yanî hûn wilo zêde mezin dikin? Ya tiştekî ku Allah Teala haram nekiribê çima wilo ji we re xerîb tê hûn hûn dibê haram e? Hûn ji ber xwe ya ji ber xwe em karin bê filan tişt helal e yan filan tişt haram e. Tiştekî ku Allah Teala helal nekiribê Îslamê helal nekiribê em nikarin bê helal e. Tiştekî ku Haram nekiribe em nikarin bê haram a. Tişta ku helal kiriye em nikarin bê haram û tişta ku haram kiribe em nikarin bê helal. Yaw dîn dînê min û te ya. Ez û te em ê qerarê bidin yan dînê Allah Teala wê Allah Teala qerarê bidê. Ya tiştekî ku İslamê haram nekiriye Allah Teala haram nekiriye İslamê haram nekiriye hûn çima wilo hûn haram dibînin? Got min gotmana harama got İslamê gotmana harama îdî wê gotmana çima harama? Helal û xilas ma me negotiye bila îdî her roj xwe bike îş û sinet bila herê bixwe ya careke ku xwar jî xwar ne harame ne guneh ne pê gunehkar nabê. Ê ma îdî got her tiştê helal bîdî hema wê tê kê. Ma hema her tiştê helal tê bike. Ya hûn çi napirsin? Hûn ji mala napirsin. Va înternet li ber destê we ye hûn her îşî ya hûn di hêka çêkin ya û piçe kekek û pastekê xwarinekê şorbehekê hûn çêdikin hûn diçin Googlê di YouTubeê dimêzênin kam ho çilo xwarinê çêdikî. Çi îş were lazim bikê hûn diçin li YouTubeê dimêzênin kam ho çilo şorbeyê çêdikê, çilo meqerna çêdikê, çilo birincê çêdikê, çilo nizam fî îşî dikê, çawa vî hûn her tiştî diçin ji YouTubeê dipirsin, ji Googlê dipirsin. Yaw de herin tiştê dînî jî ma hema Google û înternet û YouTube ma hema ji bo dinyayê tenê îş û karê xwe yê dinyayê tenê hûn ê herin mêzênin. Ma hema ji bo heramiya û tiştê heram û gune û fehşatî û çepeliyê tenê hûn ê herin mêzênin. Herin di înternetê de pirsa dînê xwe jî bikin, dînê xwe jî bielimin. Di her mêzêna ka here di YouTubeê de binivîsêna. Here di Googleê de binivîsêna. Allah Allah. Goro ne ez dibê helala. Allah Teala helal kiriye. Ma ez karim ji ber xwe bê bê helala yan harame ya. Ya zina haram bû. Şevê dî we dunya alemê we roja sevgilîler gunî çardê şibatê. Ew zinaya haram û zinaya hineka zinaya bi dest kir, hineka zinaya bi çav kir û hineka zinaya mezin kir di şevê dînê de û dane TikToka. Kes ji we wê haramiyê re tiştekî nabêjê. We hemûa çardeyê sibatê ew roja zinayê we sevgilîtî We ew roj ya haram we pîroz kir, ew zinaya haram we kir zehfê vana ê ku îhtîrazê dikin. Eşkere eşkere zina haram Allah Teala dibê nêzîkî zinayê nebin. Hûn nêzîkî zinayê dibin sevgilîtiya hûn çêdikin. Kurik û keçik derdikevin zilam û pîrek jin û mêr di va TikToka de di va duyun saloniya de xwe dihejên û xwe direqisêne haramî fahşatiyê dikin. Hûn ji vê haramiyê re hûn tiştekî nabêjin. Lê tişta ku Xwedê helal kiriye çima helal e? Allah Allah. Çi ecêbin ya. Wala qusirê nemêzin van hevalê ku ez wan nas nakim nikarim kamerayê ji ware qebûl bikim. Tên xeber me berê nexweş dibêjin. Ay. Bêbanko, bê bêbanko li qusir nemêzêne. Însanê ku ez wî nas nekim, ez qemera wî qebûl nakim. Lewra zafê vanê wilo tên xeber me berê pîs dibêjin. Gelê temaşevan va mexreb el gundê Xelîla malayê mexrebê bang da bi xatirê we min di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya ma a herî dawî ev e, hemd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.